Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gotinî Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çixayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Elhamdülillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudiriya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tem de bi xêr hatin ser çavar hatin gelê temaşevan ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana hevalê Dilbirîn, hevalê Muhammed. Hena ser çavar hatin. Min dere torê me li vê dirêna. Ka bi xêra xwe ji heval ji heval me hevalê xwe re bişînin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ji hevalê xwe re bişînin. Hevalê Muhammed. û hevalê Dilbirîn. Ka gelê temaşevanan ji hevalê xwe re bişînin. Bila heval werin. Temaşevan. Hmm. Belê gelê temaşevan em ê dîsa înşallah hinek ayetna em ê bi bîr bên ka bê Rabbê alemê îro çi kê nesîb ji me re ji van ayeta. Belê gelê temaşevan dîsa ayetine zeh balkêş in înşallah em ê bêjin. Naka ji hevalê xwe re bişênin. Gelê temaşevanan. Û teliya xwe li ser ekranê bixin. Kes nîne. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çayı Mevdini. Belê. Rabbê alemê di suretê Fussilet de ayeta 19 û 20 de dîsa behsa va kafira dike, behsa neyarê Allah Teala dike. Kafir neyarê Allah Teala ne. Divê ve yewme yuhşeru a'daullahi ilen nari. Ya Muhammed behsa vê rojê jî bike. Dema ku neyarê Allah Teala têne heşirkirin, têne komkirin bi bal êgir ve. Û fehum yuzeun û hemû li deverekê têne girtin. Heta îza ma cauha çi zemanê ku hatine ber êgir, hatine ber agir, şehîde eleyhim di eleyhiyê wan de şehdebûnê didê sem'uhum guhê wa û ebsaruhum çavê wa û cilûduhum û çermê wa. Cild. Yanî çermê wan jî şehdebûnê ji wan re dide bîma kanû ye'melûn bi wî emelê ku di dinyayê de kirin. Guhê wan, çavê wan û çermê wan şehdebûnê dide. Ew bi xwe dibe şahid li ser gunehê ku xwe yê wî kiriye. Êdî weqalû li cilûdihim ava neyarê Allah Teala yanî kafir ji cildê xwe re dibêjin. Lima şehidtum aleyna. Çima hûn li ser me di elehiyê me de hûn şehdebûnê didin? Qalû ev êdî cilûdê wan dibêjin çermê wan dibê enteqena Allahu lezî enteqe kulle şeyin. Ew Allahê ku hemû tişt daye xeberdan Wî Allahî em dane xeberdan. Yani wî kir ku em xeber bidin biştexin. Ve huve xeleqekum ewwele merre. Wî Allahî cara ewil hûn xuliqandin ji tunebûnî ve îleyhî turciûn û hûn ê li wî wene vegerandin. Avalê Murad aleyküm selam. Çavalatî gelî temaşevana ka bi xêra xwe ji hevalê xwe re bişênin. Erê. Ayeteke balkêş e. Em dîsa bêjin. Û ya Muhammed behsa vê rojê jî bike. Ve yewma wê roja yuhşeru a'daullahi ilen narî. Neyarên Allah Teala têne heşirkirin yanî têne komkirin û civandin bi bal agir ve. Û fehum awana yuzeûne tev li ciyekî têne girtin, têne komkirin. Heta îza ma caûha çi zemanê ku hatine ber wî agirî Şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum, guhê wan û çavê wan li ser wan şehdebûnê didin û ve culuduhum û cildê wan, çermê wan, bîma kanu ye'melun, bi wî emelê ku di dinyayê de kirine. Di dinyayê de van neyarê Allah Teala yanî van kafira çi kiribê roja qiyametê wê li ser wa bimine şahid ew destê wa yanî çavê wa û guhê wa û cildê wa. Wa qalu li culudihim ji cildê xwe re dibêjin lîma şehidtum aleyna çima hûn li ser me bûne şahid? Qalu dibêjin ev culud dibê enteqena Allahu lezî enteqa kulle şeyin ewî Allahê ku hemû tişt Nutq dayê de wî dayê xeberdan, em dane xeberdan. Wî Allahê em dane xeberdan û huwa xeleqekum ewwele merre. Wî Allahê cara ewil hûn xuliqandin û îleyhê turceûn û hûn ê li wî wene vegerandin. Wa ma kuntum testetîrûne We nikarîbû xwe veşêrî ji çi en yeşhede aleykum sem'ukum wela absarukum wela culudukum. We nikarîbû hûn xwe ji çermê xwe û ji çavê xwe û ji guhê xwe hûn xwe muhafaza bikin. Yanî te herê ku derê ê guhê te bi te re ye, çavê te bi te re ye, çermê te bi te re ye. Ha ew çermê te û çavê te û guhê te roja qiyametê wê ji te re bine şahid. Yanî te herê ku dê ev bi te re ne. Erê. Welakin zanentum we zan dikir ku enne Allah la ya'lemu kesîre mimma ta'melun. We digot Allah Teala gelek ji va tiştê ku em dikin Allah Teala pê nizane. Haşa ne ku ihtiyaciya Allah Teala bi va şahida heye. Yani ku dest û ling û çav û guh û çerm nebine şahid jî dîsa ji Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Êdî hikmeta îlahî di vir de çi ye ku vana dike şahid? Êdî Allah Teala hikmeta wî helbet hikmetek heye lê bê çi em nizanin. Belê. Gel were hevalê dirbirîn. Ay. Aleyküm selam serçava. Belê. Teda selam aleykum ji te re ji mêvanê te re ji guhdarvana re. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem kesê de ta ayeta xwe berdewam bike ez ê xwe vê de guhdarî kim heta wilo. Heta Bi donem. xêr hatî. Amed îbadeta. Amin ay tij bixêr hatî kekê Murat tij bixêr Ay hatî ay aman. ay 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 ay. Kelma xwe parve bikin. Ay ay. Erê. Ve zalikum zannukum ellezî zanentum bi rabbikum. Ev zanna ku we bi Rabbê xwe we kirî yanî we ji xwe re we wilo zan dikir. Erdakum. Evê zanna we hûn birine hilakê. Êdî fe asbahtum minel xasirîn hûn bûne ji wan kesê ku di xisarê de. Fe in yasbirû sebr bikin jî fennaru meswen lehum agir cihê wa ye. Yanî ev neyarê Allah Teala ev kafir sebr bikin sebr bikin jî dîsa cihê wa agir e yanî. Ve in yestetîbû eger ew bixwazin vegerine dinyayê jî fema hum minel mu'tebîn nikarin vegerin. Yani got sabır bikin jî dîsa yani qey got sabır bikin wê çi bê? Tiştek nîne yani sabır bikin jî dîsa cihê we agira û bê kamê vegerine dinyayê dîsa nikarin vegerine dinyayê. Erê nikarin vegerine dinyayê. Yani bê ka mê vegerin û îdî em ê Allah Teala ji xwe razî bikin nema karin. Xilas ew firset ji destê wa çû. Wekin hatê ca mo dunyayê mo dikeve sinava de ev sinavê dewlet sinavê mektebê ê unîversîtê ê qedroyê ê ehliyetê tu dikeve sinava de ez dibêjim gotiye saetek 80 sorî 80 pirsî wê ştekin gotiye dema te saetek di wê saetê de te çi çêkir çêkir. Te çê nekir tu derket te kaxizê xwe teslîm kir û li zîl xist dem qediya û tu derketî hewşa mektebê te derketî û ew bersiv hatine bîra te. Bersivê te wene bîra te jî Nema fîde dike. Ez ê vegerim tu nikarî vegerî. Yani piştî got ji sinavê derketî tu hatî hewşê êdî wene bîra te jî Tu nema karê vegerê tu bê kazê wa pirsê xwe zê rast bikim. Êdî Allah Teala jî dibê piştî va kafira roja qiyametê bêyamê di cehenemê de vegerine dunyayê de qenem Allah Teala ji xwe razî bikin jî nema karin vegerin û sebir bikin jî ji xwe cihê wa agira ve qeyyezna lehum quranaa. Me ji wa re hinek heval çêkirin fezeyyenû lehum ma beyne eydîhim we ma xelfehum. Van hevalê wayê di dunyayê de yanî van şeytanê Însî û cinnî ew tiştê pişt wa û yê pêş wa ji wa re xemilandin. Yanî ew heramî, ew guneh şeytanê wan, hevalê wan li ber çavê wan xweşik û xemilan da nîşandan. Wa heqe aleyhimul qewlu û gotina ezabî dî li ser wa heq bûye. Yanî gotina ezab li ser wa heq bûye, Fî umemin qed xelet min qeblihî minel cinnî wel însî. Di nav gelek ummetê beriya wa ê cin û însa de, yanî beriya vana gelek cin gelek însan ezab li ser wa heq bûye. Innehum kanu xasirîn, got çi ye ew gotin a di xisarê de ne. Yanî va kafira roja qiyametê wê di xisarê de bin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Vegê qertimînî. Belê. وقال الذين كفروا vanê kafir gotin di dünyayê de jebret bêjin bê la tesmeû li hazel Qur'an. Li vê Qur'anê guhdarî nekin. Evanê kafir dibêjin kî li vê Qur'anê guhdarî nekin. Wa elgaw fihi û dibere qelebalixê bikin. Gava Quran hate xwendin qelebalixê bikin, wîlwîlê bikin, birbirrê bikin. Leallekum teglîbûn di hêvî heye hûn ser bikevin. Kafir ji hev re dibêjin. Çi qa got te ayetê Allah Teala dengê heqiyê te got ez ê ênime ser ziman, ez ê ayetên Allah Teala Quranê bixwînim ji insana re, evanê kafir wê di bera qelebalixê bikin, wîlwîlê bikin, xebera bikin, çêra bikin, îftîra bikin, bêbextiya bikin, vir û derewa bikin. Birbirrê bikin, bizirzirin, biewtewtin yanî dibê deqen em ser bikevin. Qaîdê va kafira wilo ye. Ji berê de jî wilo bû, niha jî wilo ne. Yani niha jî evan însanê kafir li ku dê dengê heqiyê bibihîzin, dengê Quranê bibihîzin, di ber wê Quranê re dibê qelebalixê bikin. Erê. Îdî felenuzîqennellezîne keferû ezaben şedîden. Wanê kafir em ê ezabekî dijwar va bidine zewqkirin. Suretê me Fussilet ayeta em hatine 27. Mesela Allah Teala çilo kafira tehdîd dike. Dibê felenuzîqenne wallahî qesem dike Allah Teala son dixwe. Dibê wallahî em ê bidine zewqkirin. Bi wayê kafir em ê çi va bidine zewqkirin? Ezaben şedîden em ê ezabekî dijwar em ê va bidine zewqkirin. Welenecziyennehum em ê va bidine cezakirin eswe'ellezî kanû ye'melûn. Pîstirînê emelê ku di dinyayê de dikirin. Yani emelê ku di dinyayê de dikirin em ê pîstirînê Jê pîstir ezab em ê bidine wa. Ha zalike cezau a'daillahî ennaru. Ha eva cezayê neyarê Allah Teala cezayê wa çi ye? Ennaru agira. Bizina bê çilo neyarê dewletê hene. Dewlet wa neyarê xwe ceza dike. Allah Teala jî dibê neyarê min cezayê wan agira. Neyar, neyarê te hene, tu neyarê xwe ceza dikî. Neyarê dewletê hene, dewlet neyarê xwe ceza dikî. Îdî dewletê vî dinyayê ji neyarê xwe re dibe teror. Demga teroriyê li hema ku keyfa yekî ji ji keyfa dewletê ji yekî re newê bê teror. Hemen mohra teroriyê lêxê û yê wî bikujê û yan cezayê herî giran heps û zîndana wê bidî de. Ey keso, ey filan keso, ey orguto, ey dewleto, ey partiyo neyarê te hene. Qey neyarê Allah Teala jî nînin? Kafir hemû neyarê Allah Teala ne. Allah Teala dê ev kafir neyarê min in. Ê cezayê neyarê min jî agir e. Agir. Lehum fîha darul xuldî ji wan re di wî agirî de maleke ebedî heye. Yanî ebedul ebed wê di wê agirî de bin. Cezaan bîma kanu bi ayatine yechedun ev cezayê ku ayetê me înkar dikirin. Hizin dibê cezayê ku ayetê me înkar dikirin. Yanî li vê dinyayê ayetê me înkar kirin, qanûna me qebûl nekirin, wa ji xwe re çû qanûn û nîzam derxist, dewletê xwe, partiyê xwe, miletê xwe bi qanûnê min yonetme nekirin, bi qanûnê xwe yonetme kirin, ayetê min, kîtabê min înkar kirin, ê dibê cezayê wa jî agira. Cezayê wan jî çi ye? Cezayê wan agir e. Êdî weqale lezîne keferû evanê kafir dibêjin di cehnemê de dibê Rabbena ey Rabbê me erîne şanî me bike ellezeynî azallane minel cinnî wel insî wan her duwê ku ji cin û însana ku em ji rê derxistine wa şanî me bike, nec'aluhuma tehte aqdamîna, em ê wa têxine bin lingê xwe de, liyekûna minel esfelîn da bibine ji ê berjêrê berjêra. Yanî ev kafirê ku di dinyayê de dane pey serok û mezinê xwe û partî û qral û padîşahê xwe berê wa ji dînê Allah Teala zîvirandine berê wa dane ser dînê layîqliqê û demokrasiyê îdî ev kafir roja qiyametê dibe ya Rabbî ka wana şanî me bike wan serok û mezinê me yê wa şeytanê me yê ku em ji rê derxistin ji cina û ji insana şeytanê cin û şeytanê ins wa şanî me bike em ê wa têxine bin lingê xwe de. Em ê wa têxine bin lingê xwe de deqene bibin ji ê berjêrê berjêra. Êdî ey vanê gon li peyva partiyê siyasî diçin. Guhê xwe baş bidinê de. Hinek partînin bi navê Îslamê ne. Partî bingeha wê layîqliq e lê xwe bi Îslamî dên nîşandan. Partî heye ji Tirka re bi navê Tirkîtiyê ye. Ji Kurdan re bi navê Kurdîtiyê ye. Lê bingeha wê li ser ilmaniyê ye, layîqliqê ye, demokrasiyê, komûnîzmiyê ye, qanûnê beşerî ye û qanûnê Allah Teala qebûl nake. Û millet jî li pey va diçe. Û hûn jî li pey va partiya diçin. Hûn xwe ser wa dikujin. Hûn li ser dînê xwe îslamê hûn naxeyidin. Lê hûn li ser wa partiya dixeyidin. Yanî yek zimandirêjahiya dînê te dike tu naxeyidî. Lê zimandirêjahiya partiya te heme bi serê ziman, heme bi serê ziman. Behsa partiya te bikê tu xwe dîn dikê. Tu xwe qayîl nakî. Tu xwe neqayîl dikê. Tu xwe dixeyidînî. Tu xwe li erdê dixî. Aydî hûn di dinyayê de hûn xwe ser wa dikin, hûn xwe ser wa têşênin. Roja qiyametê hûn ê bê ya Rabbî ka va serok û mezinê ku di dinyayê de em ji rê derxistin wa şanî min bike, em ê wa têxine bin lingê xwe de. Ha hûn ê wilo ji wa re bêjin. Lewra va seroka berê we ji qanûna Allah Teala zîviran û layîqliq û ilmanî û demokrasî û komûnîzm bi we xweşik dane nîşandan. Bi ku ji qanûnê îslamê re ku qanûnê 1500 sal berê ku bi kêrî vî zemanî nayên ku ew gerîcilik e yo bazilik e istircaî ye û paşveçûyînî ye û berê we dane qanûnê Lenîn û Mao û Stalîn û qanûnê kafira yê Ewropayê û layîqliq û ilmanî û demokrasî û komûnîzmiyê. Hûn jî li pey wa çûn. Ay di hûnê roja qiyametê hûnê bê ya Rebî ka va şanê me bike em wa têxine bin lingê xwe de. Elhamdülillah. Erê hûn xêr hatin hevalê Naîf û hevalê Çiyayê Mêrdînî. Êvar baş, silav û rêz. Seyda çawa yî baş î? Baş im canê te sax bê. Min got ez ji zê pirsekê kim wilo yanî Bawer kim ne pirseke wilo giran e jî ema zê ez dixwazim ez dixwazim bêjim yanî ev îns mesela zê însanekî xayintiyê li qewmê xwe bike di di kîtabê de deverna de yanî cihê vî însanê ku xayintî kirî li vî gelê xwe li qewmê xwe li axa xwe Yanî cihê wî cihê wî ku dere yanî cihê wî deverna de tê yaskirin ku dikarê vê ji me re bênê ser ziman bêje yanî. Yanî ez ê ez ê weke mînakê bêjim însanekî xayîn li gelê xwe xayîn derketiye ya da li li axa xwe li ez ê bêjim her tişt her xayîntî kiriye yanî tiştekî baş ji bo qewmê xwe nekiriya Yani tiştê ne baş kirine ji bo qewmê xwe û ne çi. Vêga İslam nabêjê li qewmê xwe xweyî derkeva. Behsa qewm nake. İslamê tiştekî wilo negotiye. Quranê İslamê dînê Allah Teala got pêxember şandiya. Her tiştê ji insaniyetiyê re lazim hemû di wir de ne. Dema tu ji çerçeva Quranê te derketî te Quran qebûl nekir. Te çerçeva Quranê te qebûl nekir. Ê Quran dibê zulmê neke. Ew hereketa ku tu dikê ku bibê sebebê ku tu zulmê li yekî bikê. Bibê sebebê ku tu însanekî neheqiyê lê bikê. Bibê sebebê ku tu însanekî bê sûc û sebeb tu te'dekê te bigihê de kuştinek lê bibê, zulmek te'de lê bibê, îftîrakek lê bibê, bêbextî. Yanî çi hal û İslam vê nake qebûl nake. İslam bingeha dênê. Ew Hal û hereketê te, rabûn û rûniştina te, gotina te, tevgera te, bîr û baweriya te, hal û hereketê te, gotinê te bibê sebebê ku zerar bigihê xwîna yekî, bibê sebebê ku zirar bigihê aqilê yekî, bibê sebebê ku zirar bigihê malê yekî, bibê sebebê ku zirar bigihê namûsa yekî, bibê sebebê ku zirar bigihê dînê wî, evana çi ye? Hemû heram in. İslam va her pênc tişta diparêzê. Devêm kir. İslam va her pênc tişta diparêzê. Aqil, mal, can, nesil, nesil û dîn. Tiştê ku zerarê bidine va her pênca İslam vana qedexe dike. Ê îro hanê hazir. Yanî qey xayîntiya li qewmekî îlleh Yanî got ne ji wê partiyê bê. Ew e xayîntî. Na. Ew partî goye got bê ez ê qewmê xwe parêzim. Ê ew partî tê me got gereka zirar negihê can, zirar negihê mal, zirar negihê neslê, zirar negihê dîn. Ê ew partî û ew şexs ew ê ku goye dibê ez nahêlim zirar bigihê qewmê min. Tamam heta tu qewmê xwe tu dibê ez ê parêzim. Ê tu derba herî mezin ku partiya te layiqliq û demokrasî bê, weke halê hazir ev dewletê ku hene hemû dibê em ê dewleta xwe parêzin. Tamam heta tu dewleta xwe parêzî ser çava. Tu qewmê xwe tu dibê ez ê parêzim ser çava. Ê ev dewlet û ev partiyê ku hene halê hazir di dinyayê de hemû heta ku qewmê xwe parêzî dîn Qanûna Allah Teala bin pê dike. Qanûna Allah Teala çi dike? Bin pê dike. Te zerar da dîn me got divê got zerar negihê İslamê. Gava te layiqliq û demokrasî te qebûl kir, derba ewil li dîn dixî. Ê gava layiqliq û demokrasî çi dike? Îdî zinayê serbest dike. Zina serbest a. Ê ava nesil xirab bû. Layiqliq û demokrasî çi dike? Îçkiyê serbest dike. Ê ava îçkî zirarê dê aqilê te. Layiqliq û demokrasî çi dike? Faîzê serbest dike. Ê ava sîstema faîzê divê sebebê ku malê te herê. Mal. Mal kî ji vê faîzê karê dibînê? Çend hebê zengînê serekê wê dewletê ê îşadamî zengînê mezinê ku li dora dewletê ne. Ew karê dibînin û milet hemû tê perçiqandin mecbûr dimînê qirêdiyê bikişênê û ew feqîr Mesela tê bezî xanîkî xwe kirim. Tê qirêdî bikişênî. Tê heta tu sax bê tê ji wî însanî re tê bişoxlî. Tê ji wê banqê re ji wê sîstemê re tê bişoxlî. Ava mal kete tehlûkê de, can kete tehlûkê de zina serbest e. Ew dewlet pîrekê xwe difiroşê. Dewletê layîqliq û demokrasî yanî vatandaşê xwe, pîrekê xwe difiroşin. Pîrekê xwe difiroşin. Û ser pişta wa pîreka Yanî vatandaşê xwe pîrekê vatandaşê xwe di kerxana de wesîqe dikin prîmê wa dirazênin sîgorta wa dirazênin serê pêşeş meha carekê wa di kontrola textore derbas dikin û dibê tamam dibê tikarê herê zinayê bikê û ser pişta wê pîrekê pera qezenç dikin û du esker û polîsê xwe jî dênin devê kerxanê dibê bila deqina rehet di hundirû de zinaya xwe bikin kes newê wa rehesiz nekê. Ê mêzina yanî gava qanûna îslamê nebê can jî diçê, mal jî diçê, nesil jî diçê, dîn jî diçê, aqil jî diçê, hemû tişt diçê. Yanî bingeha îslamê ev a. Êdî em çi dikin? Em çi dikin? Em dibê qey ku heme dewlet dewlet çêbû êdî temam e. Na mana dewleta Tirka heye. Dewleta Kurda jî heye. Dewletê Ereba jî hene. Erê Kurd hê bi qasî Ereb û Tirkan nebûne xwedî dewlet lê yanî tiştekî wa jî heye. Ana dewleta Tirka de û dewleta Ereba de qey aqilê wa di guvencê de ye, di garantiyê de na. Aqil nîne. Dewlet bi destê xwe îçkiyê serbest dike, miletê xwe bê aqil dike. Wa serxweş dike. Di wê serxweşiyê de qeza dikin, di wê serxweşiyê de xwe dikujin, zarokê xwe dikujin, dê bavê xwe dikujin, jina xwe dikujê. Mesela bi îçkiyê bê çiqa trafîk qeza çêdibê. Bi qasî ku bi îçkiyê, bi serxweşiyê însan dimirin û trafîk qezasî çêdibin, di herba de wilqas însan namirin. Ka mêzena hema bikeve Googleê de. Ew rast e, rast. Bê di vê salê de li Tirkî bê çiqa însan ji trafîk qezasî ji ber xusûsî ji bo alkolê. Ew rast e û ya herî Ji bo alkolê ha. Yanî şofêr alkol vexwariya qeza kiriye. Di wê qezayê de bi deha însan mirine. Nemêzene bê ji bo alkolê tenê. Serxweş bûye hatiye malê jina xwe zarokê xwe kuştiye. Ji serxweşa. Peyra aqilê wî tê serê wî nizanê çi kiriye. Aha. Ê mezene dewlet milletê xwe bê aqil dike. Aqilê wa dike tehlûkê de. Ê gava ew bû canê wa jî diçê, malê wa jî diçê, aqilê wa jî diçê. Me got pîrekê xwe difiroşê. Zina serbest e. Pîreka difiroşê. Yani ana got insanek di gundekî de li bajêrekî li mehellekê jinekê bifiroşê miho jê re dibêje çi? Min dibê filan kesê ha qewad e. Pêzeveng e newno. Belê. Jinika difiroşê. Îro bi organîzasyon bi wilo bi şiklekî organîza bi şiklekî yanî ji te re bêjim tam wilo di eyar û sîstemê de hemû dewletê dinyayê kerxane dişixulênin û di kerxane de kê kê di kerxane de dişixulênin? Kevira dara, qurmê dara nayênin hakine wê kerxanê de pîrekê xwe di wir de difiroşin. Wala yê yê go zane be silavê gerek nedê va însanî halo. Ê ê ev îxtîdar bi destê kê ha silavê nede ha. Ê bi destê kê çêdibê? Ê ez û tu tu kîjan partiyê bênê wir hemû partî layîqlik û demokrasî hemû partî îçkiyê serbest dike. Kerxaneyê zinayê serbest dikin. Zilam û pîrek nav hevdû de agir û benzîl di nav hev de serbest dikin. Di mekteba de, di îşyeriya de, di fabrîka de, di daîrê de li hemû devera zilam û pîrek nav hevdû de agir û benzîl. Te dît wê rojê nizam te dît di TikTokê de mielmeke pîrek bi mînî etek dersa xorta digot. Dersa zilama te dît? Pîrekeke ciwan pîrekeke ciwan mînî etek yani mînî etekê wê weke kîlotê bû weke kîlot bû. Ne mînî etekê weke etekê herî kin yani yê herî kin. Ne ne ew ê ku min şewitandî ana ew ê ku min şewitandî dîse dirêj bû. Heta ser kabokê bû. Heta kabokê bû ew etekê minî ku min nedişewitandin ew ê minî etekê. Ew ê ku min dişewitandin heta ser kabokê bûn kabokê bûn. Ev ya bi qasî kîlotekî. Mînî etek ama navê wî etek bû. Ha bi wî minî etekî, bi wî kîlotî li pêşiya gêncê 20 25 salî di mektebê de dersê dibêjî. Ê de were ev gêncê ê ji xwe ew pîrek ji şeytanî bi wilo dikir. Ew pîrek resmen ha dibê ez î vama gênca tehrîk dikê. Wa zilama tehrîk dikê. Yanî ozel di mektebê de dersxanê de dersê dibêjê ji bo ku însan hene dersxana wê wene dersa wê xwe rût dikê ji wara. Yanî goştê xwe ji reklam dikê ser goştê xwe muşteriya dikişênê. Ê dewlet ji vê re misadê dike. Ê ev ev însan wê herê siba zinayê bike. Dewlet ev partî hemû zinayê serbest dikin, îçkiyê serbest dikin, qumarê serbest dikin. Ê divê ku nexwe min raya xwe, oya xwe nedine va partiya. Seyda ev na berê nebûn ev tiştê halo ya. Ev na vê taliyê vê taliyê vê taliyê zêde bûne zêde bûne. Ji roja ji roja layîqliqê û demokrasî hatî va serbest e. Yani ya berê tu jî zanîn ha Seyda li cem ma tu jî zanîn li cem ma berê berî niha 40 salî berî niha 40 salî berî niha 40 salî berî niha 40 salî wellahî billehî te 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 şalek qot li kesî nedidît newlo tê bîra te xweşik hemû kirasê dirêj te te lingê wa jî te te belkî kesî nedidît niha wilo kirina ew teke got tu dibêjê yek li xwe dike êdî çav lê dike êdî hêkin tu li xwe dikê yanî rast e cihê xwe de ev tiştê dibêje ema çima wilo çêbû çima dinya wilo çêbû Ha çima wilo bû mezina ewil layîqliq wextê ku hate Tirkî layîqliq li ku dê Ewil di nav Tirka de bi cih bû. Ewil Tirka zû xwe weke layîqliqê kirin. Televîzyon û mekteb ewil di nav Tirka de vebû. Yanî Kurdê me Kurdê me. Zû bi zû televîzyon nehate nav wan. Kurdê me zû bi zû mekteb nexwendin. Yanî Kurd ji Tirka bi 40 salî a paştir in ji alî va pîsîtiya va. Ewil Tirka mekteb xwendin, di mekteba de ev sîstem wa wilo rût kir, wa tazî kir, wa bêedeb kir, wa bêheya kir û televîzyon ewil Tirka anî nav xwe. Ew dizî fîlmiyê Şaban û yê va Türk sînemasî ewil Tirk li ber wa televîzyona mezin bûn û di wa mektebê xwe de xwendin. Piştî wê hindo hindo êdî di vî 20 salê dawiyê de Kurdê me jî êdî tevlî qîz û kurika wa jî mekteb xwend û televîzyon kete mala wa de jî û miletê me heta 40 sal berê kes ji welatê xwe dernediket. Derketibane zilam tenê diçûn dora Îzmîrê, Enqera, Stenbolê dişixulîn dihatin. Keçê wa, pîrekê wa, xortê wa zû bi zû dernediketin. Ê niha êdî hemû kes diçe Stenbolê û tê, diçe Stenbolê û tê, diçine va bajara û tên û bi va televizyona, bi va mekteba êdî hemû nav guya dû ket. Seyda ez ji tealiya te sekinênim yekî ji min re gotibû, yekî Yûnan bû. Eynî ev xeberê niha em ser tiştexilin diaxivin. Go wextê televizyon nebû go go ciya min go bavê min diçû îş û ciya min li malê ti tiştî ne înternet ne telefon ne televizyon go ti tişt nebû go li malika xwe îşkê xwe yê malê dikir li hêviya bavê min bû heta go werê ji îşê xwe werê xwarinkayê bidiyê da ne têkiliya wî bi ti tiştî re nebû wî jî ev got go wextê ev televizyon û ev înternet û ev hatin go dinya behdilî. Yani ev gote me. Yani ev ji hêj bîra min neçe berî niha berî niha ez bêjim 12 13 sal çêbû gote me hê ev xebera wî li bîra min e. Niha ev tiştên bêjin wilo çêbûye. Belê. Ne mêzena îda tiştekî dî bêjim. Ana televizyon bila hebê. Got dewlet dewletê îslamê bana. Ev televizyon û ev înternet wê di qenciyê de hatibane şixulandin. Bila televizyon hebê. Ê dua televizyona de wate got dewleta îslamê hebê ji dêla va dîzî fîlmiyê fehş û çepal. Wê dîzî fîlmî ne wilo îslamî çê bibê got tu bi wa dîzî fîlmîya tu dînê xwe nas bikî. Yani wê dîzî fîlmî çêkin û bi wa dîzî fîlmîya insanê golê mêzinê wê dînê xwe bielmê. Wê fîlm ne wilo program ne wilo wê çê bikin. Ya dîzî fîlmê wa mho dielmê ne xirabiyê, reklamê wa mho dielmê ne xirabiyê, tiyatroyê wa mho dielmê ne xirabiyê, şerqiyê wa, dansozê wa, mankênê wa, ez ji te re bêjim sanatçiyê wa, programê wa hemû insanî ji riya Allah Teala dûr dikin. Ê wextê ku dewlet îslamî bana ev televîzyon wê di qenciyê de hatibane şixulandin. Ev hevalê ku li wê dê kever ew jî tiştekî bêje. Dewlet ne dewleta îslamê ye. Êdî dewleta dewleta kufrê wê televîzyonê di nebaşiyê de dişixulînê. Çima dua tele çima çima dua televîzyona de ew filmê pîs dine nîşandan wa pîrekê rot û tazî. Çima di wê mektebê de ha ew pîreka rot û tazî bi minî etek ji wa gencê mektebê re rot û tazî û dersê dibêjî. Resmen agir ba têxî. Erê wa ciwan e. Weke insanekî go pîvaza bixwe û bîbera tûj bixwe û êdî êdî çi bê îştiha wî divebê. Ya çawa pîrekê rot û tazî dikeve zilam û pîrek nav hevdû de ne di unîversîtê de heta di lîseyê de kurik û keçik di nav hevdû de ne zehfê wana zinayê dikin. Di dev ji unîversîtê berde di unîversîtê de bêhtir. Dibêze sîrê dixwe û bera bênjê ne ê Ê bûye tekî çê navana divê ce bira ew ciwan har nebin. Seyda ştexaliya de sekinên ew hevalê ku nû hatî jî bira ew jî biaxive. Wextê em her du tenê diaxivin em heqê wî hevalî dixwin. Belê hevalê Naîf. Em heqê wî dixwin bira ew jî tişt e. Xem nîne tiştek nabê. Sav ji we re bê êvara we bi xêr hûn tev de. Ser çavara ana Ser çava ser sera. Birayê xwe re ez jî Mêrdînê me ez Midyadî me. Ser çavake ku ez jî ez jî ez jî Zaxuranî me ez jî Midyadî me. Ez jî Zaxuranî me. Tamam ez ez jî Kevirzî me Kevirzî. Ser çava ser sera. Êvar baş. Kevirzê nêzîkî Zaxuranî me. Erê erê erê. Ser çava ser sera. Xêratin xêratin hevalê nû. Xwedê xêrê te de. Çawan baş in? Ya ez dixwazim çend çend tişta çend tişta ji Mele Ebdela re bêjim. Mele rastî jî te dî werna got em û Kurdê Misilman rastî jî ez dibêjim jê yek ez im ew tê xwarina min dixwin ez xwarina wan dixwim. Em bi hev re ne em dixwin û vedixwin. Yanî rastî jî tu ev tiştê tu dibêjî gerek tu hatî tu însankî meleyî wexta ku tu însankî xwedî xêrê tu meleyî gerek tu tişkî qenciyê bêjî tu însên neki dijminê hev ev camêr ev Mardînî çî ew însan carkê du cara lê gudarî kî tişkî gelkî bi qencî diştexile. Yanî kirîbê min min lawê xwe di pêşiya wan sinet kirî kirîbê min xwînê ne. Ew tê jî dixwin ez jî nanê wan dixwim. Ema çima mesela tu vî tiştî û vê yanî te bi xwe de ji Tirkî berdayî tu bi xwe hatî vê derê. Tu li Ewropa rûniştiye. Got tu tişkî bike qencîkê bike insan bigê hev dilê wan xweş bike. Okê ez jî temam goştê xenzîr ez jî goştê xenzîr naxwim. Ez insankî êzîdî me tu sed û salkê bidime ez naxwim. Vexwarinê jî ez ve naxwim. Ez bivînim hevalkî min jî Kurdê Misilman cem rûştibi ez jî saygiyê digirim meselen nahêlim kes dor wî tişkî jî deynin. Ema tişkî qencî recayek min ji te heye tişkî qencî camêr hene meselen tu hatî tu hatî Ewropa te bi xwe de jûr berda çima ne Siûdî hewa Siûdiyê hiştî meşrûbatê bivin li hewalanyayê bifiroşin ka ser vî tiştî biştexile. Tu ne Kurda berra hevdê ser Siûdiyê biştexil. Bînakê asê Vîna vîna asê ke seyda. Na na asê neke na na tiştî xelet nebo tiştî asê ke. Tamam. Bera gotina xwe bêje, bera gotina xwe. Eşî eşî we gudarî dikim bes xêf nekin çima çima tişkî rastî ez dixwazim me bêje. Sax be sax be ya ê halo gelek tên dawiya ştaxeliya xwe xebere ne baş dibêjin ji wê Nay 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 Na ba xeber çê nebin. Ez xebera ji xwe didim ne Ez ê ez ê ez ê ricakê ji we dikim xeber bira çê nebin. Xeber na. Nay ayb xeber nay nay. Zanê te got te got ez êzîdî ma em ê ji te re dua kin Xwedê te jî hîdayet bike înşellah û em henekê xwe bi kesekî nakin Xweda kesî nakin difêm kir. Ez jî dixwazim tişta bêjim madem kî sira giha min kura min nemêzênin. Camêr te kerem kir. Ez ê xwe derkevim û rêz û silav ji we re û nanas gelek deqekê deqekê Gelek navê êziya ji tê xebera din bawer bike dîrek wan ji bavêjin û hew. Na ez deqekê bera xeber çê nebin. Xeber bera çê Ha xeber bera çê nebin. Ha xeber li vê dê bera çê nebin. Gelek spas, gelek spas. Gelek spas, gelek spas. Serçav. Herê Ayşe Xanım xêratî Ayşe. Ayşe Xanım Seyda ew Kurdî nizanê, Tirkî zanê. Ayşe Xanım. Ew Tirk e, pîrekeke Tirk e, berê taqîpçiya min e. Seyda, Seydayê min. Hoka ku niha te û birayê me evê Zaxuranî behs kir, em Kurd berê digotin digo Kurd, em tam li Stenbolê digo Kurd zarokê xwe naşêne mekteba keçika. Û li hoka heneke xwe me dikirin nego mesela Kurda ji keçikê xwe hes nedikir digot mekteba de digo keçikê me xera bi nav xorda de bira nexwînin. Qenc tê bîra min mezinê me dihatine Midyadê evê memûr got dewlet dairesî de dişuxulin Midyadê û tê got serê wa vekirî bane paqê wa vekirî bane digotin em çûne Midyadê ma qehbikek dît dûrî kerema we. Meyzê yeke dengbêj derket eslê xwe Diyarbekirê bi diçe Şam. Hevalê kevin kam şadeb ke bila hevalê nayî xeber bide. Çawa ji nav Kurda A. Got çawa ji nav Kurda te yek dengbêj derketiye aylayê pey ket çû Almanya çû Iraqê welhasıl heta li wa dire mir. Îro ê wek Eyşa Şan di nav me de bi sedah bazara çêbûne. Çunku tamamîle me xwe kiriye weke Tirka. Îro mesela ez ê bêjim ez yekî Mislimanekî Kurd. Niha pêşiya we yekî Tirk li ba min bû. Min got heyra min got tu Tirkî got erê min got ma tu min got ma tu ji Atatürk hez dikê got na got çima got ji bo yê got însanekî dînsiz ez jê hez nakim. Min got îro ez jî Kurd yekî got bibe bixwaze bibe Atatürkê Kurda ez jî jê hez nakim. Çimku ez Mislimanê pêşî dînê min îro Kurdê me axleba avê got dawa heqê Kurda dikin di pey Lenîn, Marx, Stalîn, Mao vana ji xwe re dikine master û örnek. Kes behsa Şêx Seîd, Qadî Muhammed, Şêx Mehmûdê Berzencî, Mela Mustafa Berzanî nakin. Heta sixêva dikine hespa Selaheddînê Eyûbî. Çima ku ji we re dewleta dewlet çênekiriye. Em va mezinê Îslamê, alimê me em îftîxar dikin, em pey rêya wan e. Hinek dibêje, dibê Mela Abdullah çima hatiye Ewropa? Birê min îro ax tev axa Xweda ye, tev milkê Xweda ye. Ev dewletê ku kafira ji xwe re ava kirine erda Xwedê lev par kirine, em va dewleta nas nakin, ba me ne meşrû ne. Tamam ki birê min. Mala Abdullah wê çê Almanya jî, wê çê Fransa jî, wê çê İranê jî, çû kudê wê çê. Ah axa Xwedê ya. Seyda deqekî mêvanekî me dezê dê deqe dî logerim. Mele ser çava. Ez ê mikrofona xwe qepat kim mikrofona xwe ez ê xebera xwe me. Du deqe. Hevalê kevin musade bike ez bersiva vî heyram. Ma min negotiye bila Êzîdî û Misliman neçine mala hev cîrantiyê bi hevdû re nekin û xwarina hevdû nexwin min tiştekî wilo negotiye. Min ti dujminayî na bera wa de nekiriye yanî ev ne dujminayî ye. Min negotiye ji cîranê xwe re zulmê bike û neqenc be û neheqiyê lê bike û neçe serdana wî û neçe mala wî û neçe civatê min wilo negotiye kî. Min negotiye xwarinên mala Êzîdiyan nexwe. Min negotiye bila Êzîdî ne newên mala te xwarinê nexwê. Min tiştekî wilo negotiye. Yani min tu dijminayî min nava wa de nekiriye min wan berî hevdû nedaya. Ewa min gotiya heke tu Muslimanî Musliman her goştî nikarê bixwe goşt qismî. Min negotiye bila xwanê nexwe. Seyda. Goşt qismî tu nikarê bixwe yanî goşt qismî ne li mala filo û Yehûdî kî bê û destê Allah Teala nehat bê gurandin tu nikarê goşt bixwe xilas yanî. Mela Mela Abdullah hatim. Sade heye. Kerem Müsaade heye ez hatim. Var baş. Belê. Ka bila hevalê kevin xeber dê kevin. Hevalê nayê deqekî bila hevalê go êvar baş ser çava. Kerem ka debroyîn. Tamam. Kerem ka hevalê. Abdullah go Allah Teala sondat xwe. Mala Abdullah go Allah sondat xwe bagir Allah kesi diye Allah çi sondat xwe. Ha. Allah Teala bi gelek tişta cana bi navê xwe xwe son dixwe û cana bi rojê jî bi heyvê jî bi hejîrê jî bi zeytûnê jî bi stêrka jî. Mesela we şemsî we zuhaha we şemsî ez qesem dikim bi rojê we zuhaha û rehniya rojê wel qemerî îza telaha û son dixwin bi heyvê, we tînî, we zeytûnî, son dixwin bi hejîrê, son dixwin bi zeytûnê, we necmî îza hewa, ma zalla sahîbukum we ma xewa, we necmî, mezin bi stêrkê, we semaî we tariqî, qesem dikim bi asîmana, qesem dikim bi wê stêrka ku bi şev derdikevê, ku lê dixê. Ve hazel beledil emîn, ez qesem dikim bi vî bajarê ewle ku bajarê Mekkehê ya. Allah Teala bi gelek tişta qesem kiriye. Ê pa Allah Teala tişta mo çêkiriye ba ne ya? Belê hevalê Naîf kerem ke. Allah Teala qesem dike. Allah Teala bi azameta xwe cana qesem dike yanî bi navê xwe. Allah Teala bi xwe qesem dike û bi gelek tişta. Belê hevalê Naîf kerem ke. Tamam. Mala û ava. Vê demê Xweda Azze ve Celle Kur'ana pîroz de bêçav bê Xweda dengê min tê we? Belê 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 dengê te tê. Belê. Mez bê Xweda Azze ve Celle Kur'ana pîroz de çawa behsa me dike em wilo ne. Xweda dibê însan nankor e, însan zalim e. Çünkü em Kur'anê em xwe nas dikin. Wextê ku însan ji xwe re bifikirê, tefekur bike, ez kî me, ez çi me, çima ez hatime dinyayê? Sebebê hatina min dinyayê çi ye? Yani Xwedaya Teala ku ez çê nekirime, qey çê nedibû. Piştî ku ez çê kirim, ez hatime dinyayê, çima Xwedayê mirênê? Piştî ku ez mirim wê çi bê? Însan xwe nake ji xwe re bifikire, meyze birê min em heme em hatine gurbetê. Memleketê me gerçek axîret e. Dinya cihê şixul e. Kê ji xwe re çi şixul kir ew ê wê bi xwe re bê. Îro av dibe însana firar in, mehkûm in. Îro dewleta de wextê ku însanek wetandaşekî qusûrekê dike sûcekî dike, wextê ku polîsê wê dewletî wî însanî digirin, Cizayê wî baş qe wextê ku ew însan teslîme qereqola dewlet ve dibe cizayê baş qe. Vêca hê Azraîl aleyhisselam em negirtin, em teslîmê Xwedayê xwe bibin, em tobe bikin, em firar negerin, poşmaniye bera Xweda bekin me bê rehmê me efû bike cizayê me hindik bike. Belê eyn û say Wî wextî wextê ku em çûne em bixwazin em nexwazin em ê çûne dinya dîtir e. Li wê dinyayê cihê ku em xwe hilênin nîna. Em bixwazin em nexwazin cihê ku em xwe hilênin nîna. Ew xwedayê ku hin me haşa înkarayî dikin. Em ê çine bayî xwe dayî xwe. Bere kes li vê dinyayê osbê xwe nedê poşmaniyê birê min. Dê hevalê Naîf tiştê dibêje mirin her kesê her kesê mirinê bînê. Niha di dinyayê de 8 milyar nîv însan hene em bêjin ewlo ji xeynî ji xeynî yê yê diyê ku zindî heywan çi nava sed salî de hesêb ke yek ji vana ser rûyê dinyayê namîne hemkê mirin. Sed salî her serê sed salî ev 8 milyar û nîv belkî sed salî dî wê 10 milyarê çêbin dîsa wê yanî nava sed salî de kes dinyayê namînê azî evî zengîna evî feqîra evî niza çiloya evî xweşika kes dinyayê namînê mirin mirin weke tu bêje yanî ji bo her kesî her kesê wê mirinê bînê tiştê pa yanî tiştekî di dinyayê de tiştekî herî rast zatin mirina yanî ew rast e ew ê dî her kes kî li gora xwe qanûna çê dikê niza çi çê dikê ew li gora xwe çi dikin hin jê li gora xwe diziya xwe dikin ev ê têne ser va hikûmetin çi ne niza çi ne her kes diziyê dikê ka li wê dinyayê wê çi ji vana pirsin ez jî nizanim belkî seyda bêtir zanê. Birayê min Zaxuranî. Me Mala Abdullah va tişta pêtir me hema zanî îro Xweda dibê min hûn çê kirin. Dibê ew ê berî we me îmtîhan kirin em ê we jî îmtîhan kin. Heta ku em we îmtîhan nekin nûzen dikin ku nêşine cinê qey hûn başî boşin hele însanek gora bê xwe bêxe dereca Xweda de xwe bêxe îleh qanûnê Xwedê neecibêne û qanûna gora nefsa xwe çiqarê xwe çêkê û tê ku însanek bê ez Misliman im jî ku herê hecê jî dimê jî bike ku riha wî jî berdê wextê ku qîma xwe bi qanûna Xwedê newêne kêfayê ji wan qanûnê ku însana çêkirî kêfayê ji wan qanûnê re bêne tiştî vî însanî Xwedê pevre namêne tayê îslamiyetê ji xwe derxistiya. Belê. Em hevdu em hevdu em hevdu nexwe gerçek ev e. Ew însanê berî ma, ew umetê berî ma. Wextê di tarîxa Îslamê dibînê bê digoyî vî dînî çiqas êziyet kişandin. Belê. Ev dîn halo hesanî ji me re nehatiya çêkirin. Îro hin ji me dibêjin yaw em tem Kurd in, wellahî em dev ji dînê xwe jî bernadin û em dev ji qewmiyeta xwe jî bernadin. Ama hinek yaw derkevin dibê em em Kurd in, yaw temam tu Kurd ser çavê min ez jî Kurd im, mala Abde jî Kurd e. Qey kê kê heqê xwe qewmê xwe înkar kiriye? Feqet wextê te dawa qewmiyeta xwe kir, î de qey tê tê înkara xwe nekir. Ya Niha heqaretê dînê min kir, kîtaba min kir, ilmê min kir ya. Birayê Naîf di sêrî de Wextê zatên belê. wext di sêrî de wextê ku yek qewmê xwe jî înkar bike ew însan nikarê misilmantiya xwe jî ya de dînê xwe jî bimeşêne. Meyzê birayê min Ev pevre ye Zaxuran, pevre birayê min pevre. meyzê Erê. Xweda meyzê suretê Qur'anê ayeta 13 Hucuret suresi ayeta 13 Mealayê meyzê Xweda dibêje bi ey însan bê me win ji pîrekekê û zilamekê çêkirin. Ji Adem û ji Hewa. Erê. Dibê dûvre me û xistine qabîle qabîle. Ji bo hûn hevdû nas bikin ne goş bê ku milev bixin. Dibê qencê we li ba me ê teqwa ye. Ê gesê. Qewmî qencbûna însan li ba Xweda ne bi irqa ne bi tiştê dîtirê ye. Kî ji Xweda gelekî bitirsê ê qenc li ba Xweda ew e. Bêje em xwe meyzêne em ê çar xwe meyzê em ê xwe nas bikin. Rast e ewna cihê xwe de em hemû Vê dinyayê forsa xwe dikin wê li axirete diyê me ez ê halê we bînim bi ew ê got ku em serok in em mezin in. Wê çawa Xwedaya Teala wê hoke mîrê we avêje nav piya. Wê çawa poşman wê bê hawar hawara kes hawara wa jî nayê. Ji we re namêne bira. Wellahî go tebî kafirtî qolay ya. Kafirtî çine tuwaletê ji pê ji pê mîs dikin. Kafir wilo na. Kafir destmêj nagirin. Kafir sibeha xewa xwe li xwe nabin wê siremaya nabin destmêj nagirin. Ê feqet ji we re naçe serî wê poşman bin wê destê we vala bê wê li axretê. Vêca ev Çaba hidayet Seyda bêjî. nabe nisîb bi her kesî. Ez ê bêjim bêjim ez ê qepat kim îda heqê xwe helal kim. Dibê dibê sahabeyî kiram hinek berê ku Müslüman bibin. Bêjne Resulullah dibe ya Resulullah dibe beriya ku em Müslüman bibin Xwedê me îman nanîbû bê qencîna me hebû. Dibe ew qenciya me wê çawa bê? Resulullah Xweda Resulê Xweda dibêje dibe dibe berê ku îmanê bênin wextê ku ne Müslüman bûn bi sebebê ku we qencî dikir edaleta we hebû dibe Xwedaya Teala hidayet da we. Îro kafir jî kê Wextê ku edaleta we hebe, rehma we hebe, çê dibe ku Xwedayê Teala hîdayetê bide we Misliman bin. Ama ew kesê ku zalim be, edaleta wî nebe, kafir be, Xwedê hîdayetê nadê ve nake. Û ew zalimê ku bi nav Mislimanî jî be, ku edaleta wî be, zalim be, Xwedê Teala wê hîdayeta jî xistir, wê ser kufrê mire. Niha tiştê ku hate bîram ev e û heqê xwe helal kin. Mala Xwedê tiştê saba te bikin. Gelek spas. Gelek spas. Xwedê xêra we mezin bikin. Wala van Mexreba ew jî ez ê weşanê bigirim ez ê nimêj bikim peyra ez ê înşallah piştî nimêjê Carekê dî tu were çêtir e belkî rabê niha biçûk e zaten. Tamam çêbûna xwe Minet xweşiyê Zane em torî hebekî ser hişkî roj teqeliya me hişka zane em torî. Tiştek nabe gerek em toriya xweş e. Goyek lev bihsênê dîsa ew jî baş e. Ew lev hisandin gelekî gelek spas de baş e. Minet xweşiyê de. Na wala birayê Mardînê were gerek bername Mela Abdullah inşallah me doşxwe deştexilin Mela Abdullah camirekî baş e. Tiştekî xeyrî İslamê Kur'anê nabêjî Ya em ê li ez em jî em jî tiştekî dî dibêjim yanî em ne li hemberê Mela Abdullah na. Mela Abdullah tiştê ji Kur'anê ser dîn tiştê rast dibêje yê me yanî ez ne li hemberî me em eynî ji eynî berûyê hatine yanî. Em ji eynî em hevdû nas dikin em ez gund em çûne gundê wa ew hatine gundê me ji wê yekê em em ti cara ne li hemberî Mela Abdullah ne lê yalnız tiştekî dî li vir de çêdibe ez li hemberî xebera me. Xeber nê însanan e xeber nê yê gotinê ne gol vê dê xeber vêce tabî kî hin dibêjin em carna tên em dimeyizênin û Kevine pey xebera de vêce ma yekê çi bêjê wa ma hengiye zaf in. Û birayê mesela ez ê bêjim bêjim emrê min 58 berê cana çûme bername hinekê dî jî kê yani ev însan bêedeb in serxweş in heqaret me jî hate kirin feqet me xwe nas kir em bûne du firqe em ê çine cihê ku basa Xweda û Resûlê bê kirin basa heqî bike em naçine bernama wayê dîtirê Ew ne muht em ne muhtacê wan ew muhtacê me ne. Bere bê edebiya xwe bikin em nabînin em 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 li wan nehsênin. Xilas. Em wextê ku em bixwazin em ê ne bernama Mela Abdullah û ê weke Mela Abdullah. Camê ji me re çi got em ê Hesên tişkî ku me hebe em ê jêrê bêjin xilas. Birê em ê saba xwe bedî kin saba xwe bedî kin. Baş e çêbû birayim. Seyda baş e. Seydayê Muhammed mesajek nivîsandiye bi erebî nizanim bê çi. Ma tu nizanî bixwînî bi erebî Seyda? Ya zanim lê zanim bixwînim lê Xwe min jê fêm nakim. Nêtawî pê çi ye? Wala ez nikam tişkî bêjim çinga Nizam gotiye gest gotiye qemerayê ji min re bişêne nizam wî neşiyandiye. O zaman wextê neşiyandî Qemera ji min dixwaze lê qemera neşiyandiye. 100% ji rexê ya başûr e ya jî ji rexê rojava ye. Eva ku bi erebî yaz kiriye yanî çi bêjim? Tiştekî em bêjin nîne ez ê naxwazê em ji me derkevin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخواز و بانگوازی مهری داوی. أو حمد و فصل هرجی الله رب العالمين.